Mijara Kurdan yan pirsa Kurd li van helbişartinan yên çardeyê Golanê û çend rojek mayîne mijara herî giring e. Hem desalat hem opozisyon behsa vê mijarê dike, em mijare germ dibe û beşek ji çavdêrên siyasî her wiha kampanyên rapirsiyan jî dibêjin Kurd dengê Kurdan yani dengê yeklaker e ji bo gihiştin bi kopîtka desthilatê. Pirsa Kurd piştî çardeyê Golanê wê çawa derbas bîtin. Eger opozisyon derbasî desthilatê bê wê çawa serederî gel bike, heger AK Partî bimîne, digel hevpeymanên xwe bimîne di desthilatê da wê heman ev mijare be, ev destkefte bin yên ji bo Kurdan hene yan wê destkeftên zêdetir hebin ji bo çareserkirina Pirsa Kurd. Min mêvaneke birêz Mihemed Zekî a Koç cêgirê serokê rêxistina AK Partiyê li Diyarbekirê li stûdyên me dê gelme dabîtin. Birêz Mihemed Zekî êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê bêjin niha têgihiştin û têgeha we ji bo Pirsa Kurd çi ye li Tirkiyeyê? Gelo Pirsa Kurd we çareser kiriye? Tiştek maye bi navê Pirsa Kurd di têgeh û têgihiştina AK Partiyê de? Ser çava evara bixêr. Pirsa Kurd pirsek pir giring û giran e. Ev ya bi quveta partîkî tenê ne, bi desteka Kurda, bi samîmiyeta Kurda jî ancak ew devlet destê xwe bidin hevdû, viya ji ortê rakin. Lê belê ev Pirsa Kurd tenê ji bona Kurda problemê giran ji bo Tirka, ji bo te problemek heye birêz Mihemed. ji bona Kurda û Tirka hey Çi ye problemata çi ye niha? Deng nageyîte te? de alî deng rin nagê min tê birîntim. Ne, tu bav ve dengê te gelekî xweşik digihîte û me. yanqî dike. Tu berdawî bi daxiftinên xwe. Dengê te bi xweşik digihîtin. Belê. Pirsa Kurd pirsik giring e. Ji bona Kurda tenê ne, ji bona Tirkiye gişî giring e. Ev ya wextekî çareser nebe, li Tirkiye huzur û refah namîne. Bira kes viya inkar neke. Ewilî jî em viya wexta serî de bigirin destê xwe. Di wexta Osmaniya da hetanê îro hebûyî diye. Feqet bi 1923 da wextekî Cumhuriyet ava bûyî, Kemalîsta dest dayî ser vî dewletê, inkar û îmha Kurda daha zêde bûyî. Heta 1905 li vî 27 sala da çi ciwan hatî, çi xerabî hatî mileta Kurd kird. Ancak AK Parti ji rak hatî iqtidarê di ferqa vî meselê de bûyî. 30-40 hezar însanê me jiyana xwe ji dest dayî, hatî kuştin. Van meriva gotî ki em viya ji ortê rakin. Bi samîmiyet derketine ortê. Lê belê hatî li cîkî sekiniyê, li wê derê hev dîtin qediyan e, Kurd alî kîmane, devlet aliyê dinê mayî. Di vê derê de li gora min, texmîna min, Kurda ji bona çözüma yani vî mesele ji ortê rake destekek baş wî çaxê da HDP li ser navê Kurda heştê heb milletvekilî derxist. Ama em viya qebûl bikin ki Tayyip Erdoğan çiş destê wî hat kir feqet xwediyê vî dewletê jî nene. Hing quwetê bi dizî, hing destê bi dizî ji aliyê da ketin devrê li Kandilê ev samîmiyet Berêz Mihemed. ev düşünce belê. Berêz Mihemed. Di 21 saliya hukmraniya Recep Tayyip Erdogan çi ji bo Pirsa Kurd hatiye kirin tu dikarî ji bo min bijmêrî bijî ev yek du sê her wiha bernamê we çi ye ji bo piştî helbijartina eger bibin desthilat wê çi bikin çi nekin çi bikin? Ek hetanî ana hatini kirin ez wan bibêjim. Erê. Çi bûyî? Ziman carkî zimanê Kurdî
bi zimantî nehatî qebûl kirin. Aha. Ev ya esera Kemalîstayê di wî 27 salî de. Ayrıca li Artuqlu Üniversitesî li Artuqlu li zanîngeha Artuqlu'ya li wê derê li ser zimanê Kurdî qismek vekirine, bölükmek. Nabêjim ya bes ji bona zimanê hikûmetê da, di dewletê da. 2 milyon bi Di hikûmet û di dewletê da werê neda, yani Kurd bi Kurdiyana xwe biaxivin, bi zimanê xwe yê dayikê biaxivin, di demekê de ku Xwedê bi meznatiya xwe ev yek helal kiriye. Ku mirov bi zimanê dayika xwe biaxivîtin. Belê. Di parlamentoyê da rê naden ku parlamentarên Kurd bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî peyama xwe bigehînin. Yani ev çi pêşkeftin e di pirsa Kurda wekirî? li parlamentoyê bi tenê AK Parti tenê tune. 600 heb parlamenter hene ji vêya dora 300 hebî AK Parti'ye. Acaba ek ana di vî hilbijartina çardê gulanê de hink iddia dikin û dibên ki em ê alîkariya Kurda bikin. Yek önergekî wan li ser vî meselê hey tune di vê 21 salî de. Tune. Ancak AKP hink tişt pêş da birî süreç hatî birînê ji îro şûn da jî hink plan û programê wan hene. Çünkü AKP dixwaze di alî siyasiyê da, di aboriyê, di her hewayê da hink tişta pêş da bibe. Fakat mesela Kurd wexta hel nebe Berêz tu Mihemed, qîmetik ji vanê dest bira xweş, nam. dest xweş. Demê min nemaye lê pirseka Kurd eger Kurdî Belê. bersiva min bide. Behsa pirsa Kurdê kirin. Lê Recep Tayyip Erdogan Belê. dibêje tiştek nemaye bi navê pirsa Belê. Kurd li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê tiştek nemaye. Di heman dem de we tiştek nekiriye ji bo pirsa Kurd ku bikin çarçeveyekî qanûnî yê yasayî da tiştek yani xwariskî hatiye kirin. Ji bona çareserkirina piskirêka Kurd ev gavek hatine avetin beslinin. Yani ki iddia vana bikijî di nav milletê qarşılığa viya tune. Kêmanî hene fakat ji siyasetmedarê Kurd ewilê mesela wan e bir ew viya pêşa bibin. Çiş destê wan bê bikin heta ana tu önergekî rast û durust bile nedan ortaya. Sadece istismar heyl ortaya. Zor başa. Ev ya jî Yek Mihemed karin dest ya xweş. bi rihetî bibin ji bona me Kek Mihemed destê te xweş bin. ji bona me milleta me pêşî her tiştî dayê. Serkeftî bî zor spas ji bo bejarîkirina te de boltana me dayê. Vîdarên piştî helbişartinan pirsên baştir, karên baştir ji bo pirsa Kurd bêne kirin. Navê Kurdistanê li wê derê yani qedexe nebîtin. Dema di nava parlamentoyê da dibêjin Kurdistan ku derê ye. Hîte tiştekî asayî bîtin. Yani bi vî navî aciz nebin li Tirkiyeyê jî bi asayî werbigirin. Berês Mihemed Zekî zor spas ku li Diyarbekir stûdyoya me gelme bi gelekî spas.